Min got nema dilê milyon ey, dilê milyon e, dilê milyon ey, kekê dilê milyon milyon ey. Mera li welatê xwe sultan ey, li welatê xelkê dîn û êstirê hemî keseran ey. Ji berî û pey ji bên kevin li cî xwe giran e. Tê çima li min dixî şoran wê diryan ey. Ay de wêl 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 wêl. Ji Sultanê Kurdan re tim û tim wêl wêl. Efrîn hat û xwe me xweş ey. Heriyê sor û kal û qurş ey. Efrîn hat û xwe me xweş ey. Heriyê sor û kal û qurş ey. Xeber hatî ji yara dilan, dibên yara te ne xweş ey. Xeber hatî ji yara dilan, dibên yara te ne xweş ey. Navê min Siya Mistefa Nebo. Ez ji warê berxwedaniyê me, Efrîna Rengîn. Berê min zaroktiya xwe li Efrînê jiyan kir. Tabî ke Efrîn jî em dikarin bêjin wek bihuştê bû. Min zaroktiyeke pir xweş û pir dewlemend bi gelek xeyalan min jiyan kir. Dema ez gihîştim temenê 10 saliyê ev êrîşî li ser Efrînê hat kirin bi dewleta Tirk yê dagirker. Ji ber wê piştî berxwedaniya 58 rojan em neçar bûn koçberî Şehbayê bibin. Li Şehba min 7 sal jiyan kir. Tabî ke em gelek di zor zehmetiyan derbas bûn. Yanî cihek ne cihê te, warek ne warê te. Gelek êrîş li Şehba ji ser me dihatin kirin. Heya ev roja me ya dawî jî li Şehbayê. Piştî 7 salan nêzîkiya 8 salan dibû em carek din koçber bûn. Ev jî vê carê jî bi êrîşê dewleta Tirk û çeteyên wî em dîsa koçberî Qamişloyê bûn. Aniha jî em jiyana xwe li Qamişloyê berdewam dikin. Tabî ki dîsa zehmetî hebûn. Dîsa em di astengiyê re derbas dibûn ema yanî helwestên me û hêviyên me jî bêhtir in ji êrîşên dewleta Tirk û çeteyên wî û ji her kesî re. Destpêkê min huner tam nas nekiribû ji ber ku temenê min biçûk bû, ez 7 saliyê ez tevlî çand û hunerê bûm. Ema berê 7 saliyê min distiran. Gava ez dest bi xebatên çand û hunerê min kir, yanî ew em negihîştibûn wê astê ku em zanibin huner çi ye aslan. Tenê em me ji xwe distira, em diçûn di gelek mehrecanan em derketin, di gelek heflatan şahiyan de em derketin, lê me nizanîbû ina em çi karî dikin. Piştî em koçber bûn li Şehbayê, xebatên me yê çand û hunerê berfirehtir bû. Îcar me baştir me nas kir huner çi ye. Em gihîştin wê astê. Ez gihaştim wê baweriyê ku em zanibin huner çi ye. Me ne tenê karê hunerê dikir, em dikarin bêjin me şer jî dikir. Ema şerek taybet bû. Em dizanin yanî şerê me yê leşkerî jî hene û şerê me yê siyasî jî hene. Ema yê hunerî jî roleke pir girîng di vê pêvajoyê de dilîze. Di vir de me nas kir ku gavên em davêjin di xebatê xwe de gelek gelek bandorê li li gelê me dikin û li şervanên me jî dikin. Ji ber wê em em gelek kêfxweş bûn û me xwest em bêhtir di vê di vê milê de di hunerê de em xwe nas bikin, em hunerê xwe nas bikin, em dîroka xwe ya hunerî jî nas bikin û em helbet pêş bixin. Em dikarin bêjin kesê ku piştgiriyê dide wî kesî ne tenê di milê hunerî de di her milan de em dikarin bêjin yê herî esas malbet e helbet. Û ê din jî em dikarin bêjin malbeta mezin jî heye, malbeta berfireh. Ev jî dibin piştgirî ji vî kesî re û em dikarin bên dost û hevalê vî kesî re jî. Bi taybet niha em jî di vê di vê qonaxê de di vê şoreşê de kesê piştgiriya me jî kir em dikarin bên şoreşa me bû. Ji ber ku em di em di rêxistinekê de ne gelek gelek gelek. Rê li ber ciwanan vekiriye û ne tenê ciwanan li hember hemû nifşan de vekiriye. Em dikarin bêjin em di rêxistinekê de dixwaze ciwanên xwe di riya azadiyê re bimeşe, ciwanên xwe meşa azadiyê bikin. Em bêjin ev jî dibe piştgirî ji vî kesî re. Û helbet me got malbet ew di rola xwe yê mezin dilîze. Malbet dikare bibe asteng ji vî kesî re û dikare bibe piştgirî ji vî kesî re. Ji ber wê divê malbeta me êdî ji wê qalibûyê derkevin. Ev dem ne dema em bêjin dibe û nabe. Em hên di qalibûyek de jî eybe û neeybe jî em keç û him xurt. Ev dem êdî ne dema van gotinan e û vê fikrê ye divê yanî her malbetek her keseyek li xwe de bigir û here xwe ji vê qalibûyê derxe û êdî yanî xwe ji vê zêdetir pêş bixe. Me destpêkê me gelek zehmetî dîn tabî kê ji ber ku em negihiştibûn wê astê em bêjin em grûpa ava bikin em hunermenda ava bikin ema bi piştgiriyê kesên hunermend jî Em me gavên xweş avêtin. Destpêkê li Şehbayê em bêjin gelek derfet tune bûn. Em dikarin bêjin qet derfet tune bûn. Ji ber ku em sînordar bûn û kesên ku werin me fêr bikin jî tune bûn. Ew kesayetên em bêjin wê astê de ne ku hunermenda ji me çêkin tune bûn. Ema yanî em di nav xwe de bi xwe bi xwe me xwe pêş xist. Em Ji wê zehmetiyê em derketin. Min taybet huner hilbijart ji ber ku min xwe dûr de dît. Zaroktiya xwe de ez distirim. Ji ber wê malbatê min jî ev tişt li min mulahaze kirin. Û taybet huner ji ber ku huner huner jiyanek din e. Yanî dema ku kesek distirê yanî ne tenê ne tenê distirê yanî tu dinêrê gotinê di wê stranê yanî yan jî Awazê wê stranê di dilê mirov dixe. Yanî tu çiqas bextewar bê dema tu straneyek dibisê yanî wilo tu bextewartir dibê. Tu çiqas kêfxweş bê jî û tu çiqas aciz bê jî tu straneyek dibisê wilo gul û êşê te dibêjin. Fem dikarin bên huner jiyanek başqatir e ji vê jiyanê mirov tê dijî û me dixwest em hunerê xwe jî bi pêş xin. Em hunermendê me yî nemir jî em bi bîr bînin neyên mirîn û me xwest me dî yanî şoreşa me jî bi hunerê bandor bûye. Me xwest em bi rêya bi rêya hunerê şervanên xwe an jî gelê xwe em wilo bi hêvîtir bikin û bi moral bilindtir bikin. Ji ber wê yanî huner hilbijartina me yê yekem e û yê dawiyê jî. Di rêya xwe yê hunerî de em di gelek şahî û gelek festîvalan re em beşdar bûne û heya niha jî em beşdar dibin û di heman demê de jî ez li fêrî gîtar û tembûrê dibim. Helbet yanî ez dixwazim fêrî gelek alata din jî bibim. Dixwazim di pêşerojê de di milê hunerê de bêhtir xwe pêş bixim. Ez dixwazim yanî wilo em civatek bi hunerê xwe bê naskirin. Civatek em bêjin bi dengbêjiyê xwe, bi bi stranbêjiyên xwe, bi bi awazên xwe, bi esfa xwe em bên naskirin. Ez dixwazim gelek xebata jî di vê milê de bavêjim. Em gelê xwe, ciwanên xwe bi taybet ev nifşê me yê zarok a ev nifşê me yê nû derdikeve em fêrî hemî alata bikin. Em fêrî hemî cureyên muzîkê bikin. Ne tenê meselên em dixwe di cihekê tenê qalibûyî bigirîn. Meselên em dikarin gelek zaravayê me yê kurmancî jî hene em di wan zaravayê jî em muzîka xwe pêş bixînîn. Ji ber wê hêviyê me di gavê avêtinê de gelek in û înşallah em ê pêk bînin. Ez ji her ciwanekê dibêjim ne tenê ji wan di çi temenî de be heger miyûla te ser hunerê hebe qet nebe asteng û nehêle kes ji te re jî bibe asteng ji ber ku her mirov ew xwe pêk tîne yanî heger hezkirinê te jê re hebe nebêje tiştek em bêjin çetin e ez nikarim bikim na helbet di her tiştî de jî yanî destpêkê zehmetî heye lê heger tu bi hezkirinekê nêzîkî bibê heger te armancê xwe li gorî wê eyar bike tê pêk bînî. Ez wek jiwanek Efrînî hêviyê min yê yekem û yê yê herî xweş em vegerin welatê xwe. Em dixwazin li welatê xwe hunerê xwe pêş bixin, em hunerê xwe derxin, em em bihêlin xelkê me yê Efrînê jî. Hunerê me bibîse. Em wê hunerê jî pêşxin ji ber ku hunerê me ya Efrîn gelekî xweş e û hunermendê me jî gelek tiştên xweş danîne pêş. Em dixwazin wan tiştan jî berdewam bikin û em nehêlin were têkveçûyîn. Sî serî dibû mele sêlê dayê daykê bila kezî min û te tev du lav bey ketiye hey Diyarbekirî rasa car bedewe hele meyzeke cem bazara dişta Mûşê Qeymaqama Şakir be were îro dîsa dewleta ye dayî Dibê dibê Mexûrê bende qurbanê were û dê rûne çawa.